Qedexe derketin alnavça Surhamede 35 roşun berişin dijwar devam dikin. Di saatin seresi beyde ji tankên ku li dibistana Mardin kapatine bicih kirin ta xatin toparan kirin. Hateraganın ku guleya topê li Skaka çelîmken Ataxa Cevat Paşayê li malekê ketiye û şewat derketiye. Her wahat dîda kirin ku di pevçûnên li vê kolanê de pêk hatin gelek tîmên taybet û leşkeran jiyana xweş destane. Hate gotin ku ji ber pevçûnan li derdora dibistana Süleyman Nazîf tên rawestandin. Piştî saetê nîvro êrişên hemberî taxan li derdora otela Green Parkê devam kir. Di encama pevçûnên ku derketin cerdewanekî ku tev li êrişan bû jiyana xwe ji desta û leşkerek jî birîndar bû. Her wiha têraganîn ku tevî ku li kolana Gaziyê 5 roj berê qedexeya derketina kolanan hat rakirin ji ber pevçûn heta nêzî postaxaneya navendî û kolana bankaya berfireh bû li van deran jî bi awayekî fiîlî qedexeya derketina kolanan pêk tê.